Encumena Niştîmanî Kurdî arasey va etrafê dewlî kir. Ew dîdar xaseten devereke ku pêşhatên nuh deverê de gor wa nêrîna Encumena Niştîmanî Kurdî hat diyarkirin. Me guhdarî nêrînê bîr û boçûnê û nêrînên van dewletên xwedî rol di hundirê Sûriya de jî kirin. Em hatin vê de Hewlêrê derfetek peyda bû ku em nûneretiya Encumena Niştîmanî Kurdî li Hewlêr bibînin û bi wa re jî van xala û vê nêrîna he giftûgo bikin û danûstandin bikin. Lijna destûrî û emeliya siyasî di hundirê Sûriyê de be giştî, her wesa di van deverên ku bi nav tên navkirin devere aram e yan deverên emnî ye. Ew helwêsta Amerîkan e ya Fransiya ye ya Rûsan e danûstandinê di van aliya de çêdibin. Nêrînên dewletê dorober e. Ve domnê van vê helûmerca heda gi Encumena Niştîmanî Kurdî beşekî bingehîn e ji opozisyona Sûrî ve giştî. Nûneretiya miletê Kurd dike, nûneretiya helwêsta Kurdî dike, nûneretiya xebata Kurdî ya ku bû maf û hebûna gelê Kurdî bingehîn hundirê Sûriya de û nexasim vê merhela ku distûra Sûriya.